Kürt soykırımına dur demek için, Kürdistan işgaline dur demek için, vicdan sahibi, onur sahibi, tüm sever halkımızı, tüm Kürt halkını, yarın sahibiyle, çarşıda Giya sirav dikin. Em oyna xwe jî bîne, xebatê xwe jî bikine bes gerek em Rojava jî teqîb bikin. Wekî ku heval jî anî ziman, rastî eger em miletê Kurd naxwazibin dijmineke hov, xûnxwar û hovane êrîş dike bibe cînarê me, taybet bibe cînorê Sûrûcê, lazim e em sibê vî bajarê hemî ser linga bin. Meselê êdî Kurdbûnê derbas kiriye. Yanî îro yê ku êrîşê Rojava bike, van xûnxora bîne bike vî sînorî de sibê êrîşê me jî bike.